Guhdarên me yî hêja û delal, guhdarên Hêvî FM dema we xweş bê. Di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin li hola Dixtor Mihemed Îd Silêman yê pespora di nexweşiyê bêvil û guh û hencera de. Dembaş diktor. Serçava hatiye em sale. Diktor em dixwazin îro ser emeliyatê tecmîl ji me re biştexilê bi taybetî ya bêvilê. Ehle û sehla serçava hatîn. Taban emeliyatê tecmîl yanî Divî divî vî esrê hede bûne tiştek gelkî muhim ji heyata însan, xaseten heyata yanî pîrekî. Yanî bişekil bişekil şaî niha emeliyatê tecmîl sewa tecmîl wecih, tecwîl cisim, meselen şeft dihûn, emeliyat meselen heqn botoks gelkî şaî e. Yanî hinek hene etiba di cîhanê de şuxlê wa yanî heta hinek hene îxtîsas kirine fir'î meselen hinek hene fir'î şefт dihûn de, hinek hene meselen fir'î Îxtîsasê meseleyê bêvilê ne, hinekî yê cild in, cîraheta cildi tecmîlî ye. Fe yek tiştek gelkî muhim di heyata însan de, xaseten a pîrekê bi zat yanî. Nisbetî me emeliyatê tecmîl enif, teban li vir yanî baş herekek baş heye meselen emeliya bi zat emeliya tecmîl enif. Ewel çî ez ê piştegalîkî wilo çekî ew bêjim. Bil adê gelek hinek dipirsin meselen dibêjin meselen emeliya tecmîl enif ino heram in wela helal in. Ev tiştek gelkî muhim e. Taban daîmen em dibêjin taban ev ne yanî mumkin seqafeta me negihê dem bêjin helal e an heram e. Yanî hinek hene xwediyê vê îxtisasê dikarin ji wan bipirsin. Bes daîmen ez ştegalîk me dibêjim nexweşa en Allahe cemîlun yuhibbu cemal. Fe însan çiqasê xwe bispehî bike çima yanî çi çi xeletî di kurd de heye yanî. Hinek hene fikir hene dibêjin heram e taban ev mewduek ev ne ya dî emeliya tecmîl enif ektir şî taban wek min gotî te ektir şî pîrek keçik meselen çêdikin fitra muntasaf el umr yanî el umr el fetî. Em bêjin mesela min 20 lil 35 teqrîben heta 40 ekter jî şae divê ne û netaicê wa bêhtir divê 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 fîê de bêhtir xuya ne. Taban netaicê emeliya tecmîl daîmen murtebite bi umr, murtebite bi cins sewan zeker wela unsa bê, murtebite bi umr wek min gotî te, murtebite bi bi şeklê bi tebîeta cild, tebîeta hestû ev hemû ewamil tesîr dikin netîca emel cîrahî. Ey ey emel cîrahî teban ji xeyrî tecmîl daîmen em dibêjin û dar cewlo bes nexweş ji xurfa emeliyata wextê derkeve sax em dibêjin emelî necih. Illa emeliya tecmîl teban nexweş mebsût be emelî necih, nexweş ne mebsût be emelî ne nacih. Ev tiştek istisna e ji va emeliyatê dîne. الحد الادنى عمر هي عمليات تجميل دائما ام بيجن 11 سال حتى النمو اكتمال ببي يعني طبعا حد اعلى تنه بس حد ادنى 11 سال حتى نموها استوى بسكنه نموها بسكنه في الدوله حد اعلى هنجيب عمر مصدر به هنجيب النتائج كيم تربه يعني مثلا 45 سال 50 كم بالعاده ترهل الانسجه داشت به انسجه ستور دبن مسامات بهتر دبن نتائج نوك berî wê nane. Heta çend cara doktor yek dikarî mesela carna hinek dibêjin bêvila me nezabitî me careke dî çêkin. Heta çend cara dikarin bêvila xwe tecmîl bikin? Ti hed hed nîne ji re. Yanî bi tê bîra min yanî zakîra min xiyanetê neke min re careke ser em ser înternêt de dît pîrekek Siûdî 12 cara emelî tedaxul bûyî ser bêvila xwe. Cara 12 tedaxul bû ser bêvila xwe. Fe hed ev ne nîne. Tê tedaxul bê ne yanî ne nîne nû tu bêjî wela sê cara çar cara 10 cara pênc cara ne. Yani heta tu karê tu karê tedaxul bi ser bêvile. Taban hingî dibe tedaxula yani mesela tedaxula ewil eshel es yani eshel eshel yek. Hingî dibe tedaxul zêde hingî dibe zehmettir dibe tedaxula dî. Ji ber iltisaqat çê dibin û û teşrîh wan da dibe û tu nema dizanî mesela ji kur rakiriye ji kur zêde daniye. Fe yani hingî tedaxula hingî pêş de çi hingî zehmettir dibe. Bes inu hed edne hed a'la nîne ji tedaxula. Heta çend çend tedaxula tu karê tedaxul bi ser bêvile. Doktor te got nisbe bêhtir ji jina ye yani di vê Yê emeliyê çê dikine. Vê emeliyatê de. Xort jî tên an? Xort jî tên bes nisbek ne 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 wek ya keçika ye meselen xort tên. Yani ekter şî taban xort yê meselen ekter şî meselen ridûd ser bêvila xwe xwaribin meselen şikestin berê tê de hebe xwaribûn mihwerê bêvilê de hebe an hest û berz hebe di serê bêvilê de. Bes yê keçika bizat yani ekter şî yani ke tecmîl tecmîl dixwazin yani yekûn meselen muşkilek bêvila de dixwarin bêvila xwe zebtêne. Doktor dibe yani midda ku tu emeliyatê jêr çê dikî çiqasî de baş dibe yani tu dibêje ino ev middaha lazim e ku vegerê tebîeta xwe. Taban seyrê emeliya tecmîl emeliya tecmîlê bêvile bizat meselen du roja şaş dimînin bêvilê de. Şaşê fetayê dimîne vêvila we de. Heşt roja cebsîn cebîre dimîne ser vêvilê. Cebîre heşt roja dimîne em radikin bes ne mana wê inu cebirî hesto îtîbar kesir kesir çêdibe di weqtê emeliyê de. Teqrîben 17 18 roj jê dibin heta bi cebirê vêvil. Bes hen roja heştê em radikin tecawuz in. Taban werm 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 di bêvilê de dimîne wezmê dimîne bêvil dora bêvilê çav de dimîne ev hino hino bi ca bi şekil betî ê diçê roj roj. Bes bi şekil am heta şeş heyva heta bêvil şeklê xwe yê nîhayî bistêne. Taban tolê vê fitrê vê mesela nexweş hayî ji xwe hebe bi îtîbar kesir di bêvilê de heye. Mesela vê sarmayê nestêne, vê derbe mesela bêvilayê nekeve, vê mesela nedara ekter şî em dibêjin nexweşa nedeynin heta fitra şeş heyva heta şeklê xwe yê nîhayî bêvil bistêne. Yanî şeş heyva de vegerê tebîî. Şeş heyva de şeklê xwe yê nîhayî distêne yanî. Xelas nema tebdîl kevê de. Baş e doktorim spasiya te dikim ser va zanyariyan. Ser cava ehlen û sehlen hela.